Kêfa me tê serkeftina wan a Şingalê û em kêf in. Nû em ji va DAIŞ'a xilas kirin. Ev miletê hatine ketine erdê erdê me erdê Kurmanca. Spasiya Serok Berzanî dikim û û qiyada Herêmê Kurdistan û û pêşmergê me nî hêja ê îro di ber axa Kurdistanê de şer dikin li pêşiya van terorîstê DAIŞ. Û em dixwazin kes di erda me, di xaka me de nemîne û îro pêşmerge bi ser keve. Walla em spasiya Serok Mesûd dikin ku îro Kurd giş kirin yek û em spasiya Pêşmergê Rojava, Pêşmergê Pêşmergê Kurdistanê gişî dikin ku îro ro Şengalê rêzgar kirin û serkeftin ji Kurda gişî û serkeftin ji Rojava re. Em gelkî kêfxweş bûn ku ev pêşmerge. Ji Şingalê di ber re van çetadan û em gelî spasiya wan dikin û bi navê xwe bi navê teva miletê Til Temir û û pêşmergeyê ku çûn Kobanê jî em gelkî spasiya wan dikin. Înşallah ew ê ji wê rizgar bibe bo Şingalê. Em spasiya Serok Mesûd Berzanî dikin û pêşmergeyê Kurdistanê, pêşmergeyê Rojava. Ku Çiyayê Şingalê rizgar kirin ji terorîstê daiş û ala kurdî li ser rakirin. Wextê ku em Mesûd Berezanî divînin li orta cêşê ye û eyalê wî li pêşmerge û mervê wî û eşîra wî serê me gelkî mezin dibe û em kêfxweş dibin. Te fehm kir? Û wextê ew selahêk distînin pêşmerge Û ew seyarek dide mirînin û elhemdullah ji fedla îlahî re Xwedê Teala nesretê bide wan. Şingalê biherirîne û bê li va pîsana ji pêşiya me hilîne em til temirin û berî bide Kobanê û li hêviya wî ne û înşallah bi qeweta Xwedê û bi qeweta wî û cêşa wî. Bi navê Komîtiya Heremî ya Partiya Yekîtî li bajarê Til Temirê em dibînin ev serkeftina ku li îro li Şingalê dibe ew serkeftinek dîrokî ye ji ber ku tim û tim wextê ku pêşmerge berê xwe didan Şingalê û çi heremên kurdî wê çaxê nîşan bû wextê me li pêşmerga dinerî û me li morala pêşmergayî gelekî giringî bilind me dinerî wê çaxê me tev da dizanîbû wê serkeftina pêşmerga û serkeftina miletê kurd wê nêzîk bibe û rêzgarkirina Şingalê jî wê bi zûtir wê serkeftin pêş bibîne û em vê serkeftinê jî pîroz dikin li miletê xwe yê Êzîdî yan di dua bi xwe ew serkeftin bû wextê me dî Serok Berzanî bi şexsê xwe Pîrozbahî da miletê Kurd bi tevayî ne miletê Kurdistana Iraqê, mizgînî da her çarperçê Kurdistanê wextê Serok Mesûd li ser çiyayê Şingalê û di wê di wir de û ala Kurdistanê jî li ser çiyayê pêş Şingalê hat bilindkirin û em bi hêvîn jî wê mizgîniya herî meztir jî wê bê di Kûbanê de jî em li hêviya wê mizgîniyê ne. Go pêşmerge û çi şervanê kurdî go îro ro li Kûbanê jî xebata xwe dikin û şerê xwe li hemberî van tirola dikin wê ew jî serkeftin bi di Kûbanê jî weko îro çawa mizgînî Serok Berzanî da me bi rêzgarkirina Şingalê wê li wir jî şervanê kurd li li Kûbanê jî wê mizgîniyê bidin miletê kurd û em teban ev serkeftin ne serkeftina Çiyayê Şingalê ya Kurdistana Iraqê tenê yê. Ev serkeftin serkeftina her çar perçê Kurdistanê yê û serkeftina hemî miletê Kurd li dinyayê gişî yê.